Ez rojane pirsa digirim. Di riya van Facebooka de, e-mail de, telefon, WhatsApp her tim ez pirsa digirim. Ez karim bêjim 85 sedî, 80 sedî ji pirsên ku ji min re tên exlebê wê li ser meselê telaqê ne. 80, 85 dikarê bêjê ser meselê berdan û telaqê ne. Ew 15 sedê dî dikarê bêjê di meselê muamelata de, kirîn û firotinê de, helal û heramiyê de, di îbadata de, li mêj, rojî, meselê zekat. Ema 80, 85 sedî ji wan pirsên ku ji me re tên hemid di meselên berdan û meselên telaqê de ne. Fe ev nahişt ku ez destpêka weşana îro karibim hin me'lûmat, yanî hin meselên berdanê ji we re sivik bikim, yanî bidime xuyakirin me'lûmatê wêna, enformasyoneke wilo bi giştî ku li cem we çê bibe, hûn karibin wê mesela berdanê li gorî fiqha îslamî hûn karibin yanî bêyî ku hûn şêxekî yan jî li melakî vegerin meselê we çareser bibin. Ev mesela ha jî mesela berdanê jî di dînê îslamê de çareserkirine, heleke, ne ku yanî gerek mirov bike. Ji ber vê yekê jî Pêxemberê me aleyhi selatu weselam di hedîsa xwe mubarek de didê diyarkirin ku xwestina berdanê bê sebeb, bêyî ku sedemê wê hebin hema wilo dawa berdanê bikin gunehekî gelekî mezin e. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam dibêje eyyûme imra'etin se'eleti talaqa min geyrî be's, her jinek ku daxwaza berdanekê bike bêyî ku esbab jê re hebin, bêyî ku sebeb û sedem jê re hebin, hema wilo dawa berdanê bike. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam dibêje feheramun aleyha raihatul cenne. Xwedê Teala li ser wêna ne ku cinnetê heram dike, hê bêhna cinnetê jî heram dike ewa ku bi mesafetên sala bêhna wê tê însan. Di eynê weqt de jî Pêxemberê me aleyhi selatu weselam hedîsekî xwe de didê diyarkirin ku mirov şiyar bê ku malbata xira neke, fitnê nexê nabeyna jin û mêra de. Ev na axiftineke ji wan kesên derdora wê malbatê ku şiyar bin, ew fitna ku çê dikin dixine nabeyna jin û mêra de fitnekî gelekî mezin e. Ta derecekê Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re di hedîsa sehîh de dibêje, dibê ew kesî ha nejme ye. Pêxember dibêje leyse minna men xebbebe imra'eten ala zewciha. Xebbebe bi me'na xira kir. Ew kes nejme ye, ew kesê ku aqilê jinekê xira ke, îfsad bike li ser zilamê wê ne. Lê eger hat û berdan çê bibe, eger hat û mirov gihişte wê mesela berdanê, ji we re ji bo xatirê mesela berdanê hesan bê, ez hewl bidim zerfê 6 deqa de, 7 deqa de me'lûmetek ji we re di meselê berdanê de bê çêkirin, bêyî ku yanî hûn muhtacî mela bin, bêyî ku hûn muhtacî şêxekî bin, hinek me'lûmatên bingehê esasî ji we re bêne xuyakirin. Di destpêkê de jî gerek hûn bizanibin ulemayê musulman e, fuqehayê musulman e di qismin di beşê berdanê de. Qismek heye di meselê berdanê de gelekî teşeddudê dike. Hema her gotinek hebe divê berdan ket. Û qismekî dî ji ulemaa heye di meselên berdanê de gelekî tesahulê dike ta derecekê heta ku mecal hebe wê berdanê naxiye de. Ez yek ji wan kesa me, heta ku îmkan hebe, heta ku mecal hebe, ku mirov berdanê neke, ku wê malbata ha xira neke, çareserkirin jê re hebe, helek jê re hebe, ez ji hevalên vê grûpê me, ez ji ensarê vê grûpê me. Di destpêkê de jî bizanibin berdan wextê ku ji devê zilam derdikeve, gotinên berdanê di qismê xwe hene. Qismek jê re heye em jê re dibêjin alfazên sarîh, yanî berdana sarîh, û qismek jê re heye em jê re dibêjin berdana kînaye, yanî alfazê wêna ne wadihin ka gelo berdane yan na. Mesela berdana sarîh. Ewa ku ne muhtac e ku ez li nêta dilê te meyze bikim. Ku tu ji min re bêjî erê min bes min nêta berdanê nekiribû. Gotinek heye ji devê zilam derdikevê, ne muhtac e ku em li nêta dilê wî vegerin ji ber ku gotina devî wî ne gotinekî wadih e, sehîh e, serîh e, her kes jê fêm dike. Wekî çi? Wekî ku zilam ji pîreka xwe re bêjê here min te berdaye. Gotina ku here min te berdaye gotinekî wadih e, gotinekî hesan e, her mirovek jê fêm dike, ne muhtac e ku em li xudan wî zilamî vegerin, xudanê wan gotina vegerin ka nêta te jê çi bû, gelo nêta te berdan bû yan na, lefzî wî wadih e. Ha ev na jê re tê gotin berdana serîh, izhebî fe entî talîqa, here min te berdaye. Ev na ne muhtac e ku em li nêta dilê te meyze bikin. Di eynê weqt de berdanekî dî heye, berdanekî em jê re dibêjin kînaye. Kînaye mirov gotinekê bi kar tênê, ew gotina hane mena berdanê jî tê de heye û mena neberdanê jî tê de heye. Wekî nimûne, zilamek û pîreka xwe ketine qirka hev de, ber nabeyna wa de nexweş bûwe, dengê wa bilind bûwe, zilam ji pîreka xwe re dibêjê here mala bavê xwe. Here mala bavê xwe meqseda wê pê çi ye? Gelo here mala bavê xwe min te berda yekcarî? Yan jî gelo here mala bavê xwe niha ji te re ne vala me çend rojekî here mala bavê xwe. Her du mane jî tê de hene. Ha di vir de win muhtacê nas bikin ka gelo xudanê van gotina nêta berdanê tê de hebû yan nêta wî na ku jina xwe tehdîd bike ji tirsekê, gotibêt neçe mala filan kes, yan jî ti meqseda wî pê nebû. Gotina ewil herem te berdaye li nêta dilî wî na nevegirin. Gotina wî na kafî ye demê ku mewani'ê wê nebin. Mewani'ê wê çi ye ku mirov ne ser hişê xwe bê, mirov serxweş bê ev mesele ne baş qamê bêne ser. Gotina di duwe gotina kîna ye wextê ku zilam gotinekê bidê xuyakirin ew gotina hane mena berdanê jî tê de heye û mena neberdanê jî tê de heye. Hinganê win muhtac in ji zilam sual bikin ka nêta te çi bû? Yan jî ne lazim e zilam bê. Wextê ku berdan destê jinê de bê, win karin sual bikin ka meqseda te bi wê gotinê çi bû, nêta dilê te çi bû? Ev beşê ewil ji enwaê berdanê ji rengê lefzê xwe ve. Noekî dî jî heye em jê re dibêjin berdan li gorî hal. Li gorî hal di kitêbê me yê fiqhê de berdan jî du qismê xwe hene. Berdanek heye jê re tê gotin berdana sunnî û berdanek heye jê re tê gotin berdana bid'î. Gotina berdana bid'î yan telaqa bid'î yanî ew berdana ku mirov dike û mirov gunehkar e. Berdana sunnî mirov yanî ne ku wela sunnet e mirov jina xwe berdê na na meqsed jî eger mirov hat û jina xwe berda li gorî vî halê hane mirov nakeve guneha de. Ev jî haleta wêna bi vî rengî ye. Zilamekî ku pîreka xwe berdê û pîreka wîna di heyda de bê û vêca gotina heyda gotinekî erebî ye, vêca her yek ji we hûn diyaletekê bi kar tênin, li deverna jê re tê gotin bêlmêjî, li deverna jê re tê gotin di dewra şehrî de, li devereke dî jî jê re tê gotin ku pîrek dikeve çeka de, cila de, yan jî jê re tê gotin wextê ku pîrek heyvana xwînê dibîne. Yan jî pîrek wextê ku nîfasê de bê. Nîfas yanî çila. Wextê ku piştî wîladetê ew xwîna ku piştî wîladetê ye. Yan jî jê re tê gotin fî tuhrên lem yucami'ha bihî. Yanî pîrek ne di heyda de ye, ne di nîfasê de ye, lê zilamê wê pê re razaye. Madam zilamê wê pê re razaye, demek şubheta ku ev pîreka ha bi heml bê heye. Fezilam wextê ku pîreka xwe berdê û jina wîna di bêlimêjiya de ye, ku me got navê wê heyda, yan jî jina wîna di çêl de ye piştî wîladetê, yan jî bi pîreka xwe razaye emeliyeya cinsî, elaqeta nabeyna jin û mêra de, ha hinganê zilam wextê ku jina xwe diberdê, ha ew berdan zilam pê gunehkar e. Vêce gelo berdana wî ket yan neket, cumhûrê fuqehaa dibêjin berdana wî jî ketiye. Erê gunehkar e lê di eynî weqt de jî berdana wî na neketiye. Qismek ji ulemaa û ez yek ji wan kesa me ku vê fitwê dibim, dibêne berdana wî na neketiye ji ber ku esasê wê berdanekî guneh e. Madam berdanekî guneh e nabê ku mirov bikê fedêmek berdana wî jî neketiye. Evna jê re tê gotin berdana bid'î yan jî bi zimanê erebî em jê re dibêjin telaqa bid'î. Beşê di duwa ku jê re tê gotin berdana sunnî. Berdana sunnî ku yanî zilam pîreka xwe berdê û pîreka wî ne di heyda de bê, ne di çila de bê, ne di haletekî ku pîreka xwe re raza bê, yanî di paqijiyekê de bê, şubheta heml pê re nebê, yan jî pîrek bi heml e. Madam pîrek bi heml e, her tişt hate wadihkirin, fe ev jê re tê gotin berdana sunnî. Di eynê weqt de wextê ku mirov gotina berdanê dibêjê, ha ew berdana ha jî sê enwaê xwe hene. Yek jê re em jê re dibêjin telaqa rec'î yanî telaqa vegerê. Noekî dî jî em jê re dibêjin telaqa baîne beynûna suxra yanî berdana biçûk yan jî baîn beynûna kubra berdana sisiya ku berdana xilaskirina ya mezin. Berdana ewil ku em jê re tê gotin berdana vegerê ku mirov pîreka xwe berdê telaqê ewil yan telaqê di duwa û hê pîreka wî na di iddê de ye. Idde ew dema ku pîrek tê de dirûnê piştî berdanê ku di li gorî fiqha îslamî thelâthetu qurû sê qur in, ew sê qur'ê hana tê hesêbkirin bi sê heyv û deh roj e. Fe wextê ku zilam pîreka xwe berdê cara ewil yan jî cara di duwa û pîreka wî na hê di dema iddê de ye, ev jê re tê gotin berdana vegerê, berdana rec'î. Bi me'na zilam dikarê pîreka xwe vegerêne di vê dema iddê de, bêyî ku li şêxekî vegerê, bêyî ku li melakî vegerê, bêyî ku li ti kesî vegerê, bes e ku ji pîreka xwe re bêjê ez û te em jiyana xwe yî be zewcî em berdewam dikin, ha evna îtîbar dibe ku careke dî lev dû vegeran. New'ê di duwa ku jê re tê gotin berdana biçûk yanî xilaskirina biçûk ew jî kengî ye yanî wextê ku zilam pîreka xwe diberdê berdana ewil yan telaqê di duwa û idde xilas bû yanî piştî wan her sê heyva eger xilas bû dîse zilam dikarê pîreka xwe li xwe vegerênê lê sê şertê wê hene. Şertê ewil ku gerek mehreke nû çêkê, şertê di duwa gerek mehrekê bidiyê de, şertê sisiya gerek bi razîbûna jinê bê. Eger ne bi razîbûna wê bê yanî mehreke nû bi tamametî divê bê çêkirin. New'ê sisiya ku em jê re tê gotin xilasbûna mezin, ku vêce zilam pîreka xwe berdê bi her sê telaqa, hinganê ev pîreka hana û ev zilavê hana levdû heram dibin, nema dikarin levdû vegerin illa di haletekê tenê de ev pîreka hana ku herê zewac bikê, zewacekî normal ne zewacekî plankirî, zewacekî normal û ew zewaca normal jî bi rengekî normal bê xirakirin, yanî zilam wê niduwa wefat bike yan jî wê berdê bi rengekî tebîî ne bi rengê plankirî, hinganê zilamê wê ewil ew jî heqê wî heye wer her kesî gol pîreka xwe vegerê. Ema ewa plankirî heram e, guneh e, Pêxember eleyhî selatû weselam le'net lê aniye, demê ku gotiye Le'enallahu teysel muste'ar, le'neta Xwedê li wî beranê bi deyn bê. Weke ku mirov herê cem cîranê xwe, bê cîran ka beranê xwe bide me ji bo bixine nav pezê xwe de. Pêxember eleyhî selatû weselam bi vî rengî teşbîh kiriye, eger zewaca berdana sisiya çê bibê û mirov herin ew bi zimanê me yê diyalekta me yê kurmancî jê re digotin cehşel qazî bikê. Mirov herê bi rengekî plankirî herê vê tedbîra hana deynê, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam le'net li wî kesê hana aniye. Ha bi vî rengî ji we re hin melûmatên berdanê çêdibin ji bo xatirê ku li we dirêj jî nebê. Înşaellah di heftiya werê de ez ê ji we re bidime diyarkirin çend kes hene ê ku berdanê wana nakevin. Eger Xwedê Teala emir bidê lê ez ê niha bi vî qederî îktîfa bikim ji bo xatirê ku ez heqê we di pirsa de ez nexwim. Eger ez vegerime pirsê we.